چەکدارên rêxistina bi navê Dewleta İslamî li Iraq û Şamê Daeş piştî şerê ku ev çend rojin li derdora parêzgeha Hesekê û di nava wê de bi rejîma Sûriyê re derketin, îro di encama êrişên asmaniyên artêşa Sûriyê ber bi paş ve vekşiyan. Di heman demê de çekdarên Daişê hêzeke baş ji bo şerê li dijî artêşa Sûriyê li foca 121 ku ew navçe bi sayloya genim û navenda komkirina Pembo li bakurê bajarê Hesekê şandiye. Di heman demê de Daeş li xala goristana şehîdan pêş ket. Li gor medyayê jî ku piştî kuştina serkirdê foca 121 Mezîd Selame û 4 efserên din û nêzîkî 20 leşkerên rejîmê ew fewc bi hêzeke baş hatiye amadekirin. Çalakvanên bajarê Hesekê ragihandin koriyên ku digihêjin wî fewcî bi sedema navçeya Gotkeve di navbera Geroka Panorama û goristana şehîdan ji bin kontrola artêşa Sûriyê derketiye û niha ew navçe û hawirdora wê di destê çekdarên rêxistina Daişê de ye. Ji aliyekî din ve û li eniya rojhilatê bajarê Hesekê şer û pevçûnên giran di navbera yekîneyeke hêzên rejîmê û çekdarên Daişê de li gundê El Himr ya Rojavayî ku bi bazara Sotemeniyê tên askirin derket. û di encama wî şerî de bi dehan kuştî û birîndar ji her du aliyan ve ketin. Çalakvanan got ku di encama şer û pevçûnên tund di navbera hêzên beravaniya niştîmanî û çekdarên Daişê de li foca Milêbiyê li gundewarên Hesekê efserekî pile bilind ji gundê El Cibab yê navçeya Dirêkî ji hate kuştin. Ji aliyekî din ve YPG wekû baskê leşkerî yê partiya PYD tên askirin û çend taxên Kurdan li bajarê Hesekê ku di destê wê de ye yekîneyeke ji hêzên xwe ber bi navçeya goristana şehîdan şandiye. Wekû hewildanekê ji bo rakirina dorpêçê li ser fewca artêşa Sûriyê û rawestandina pêşketinên çekdarên Daişê her wiha qotkirina riya piştgiriyê bi bajarê Şeddadê re û di encama wî şerî de sê endamên YPG jiyana xwe ji dest dan. Navenda ragahandina YPG di daxuyaniyekê de got ku endamên wan rê li ber Daişê girtin û nehiştin ku dest deynin ser bajarê Hesekê û di encam de sê endamên YPG jiyana xwe di wî şerî de ji dest dan. Her di vê derbarê de çavdêrên ku rewşa Sûriyê ji nêzik ve dişopînin dibêjin ku hêzên YPG bi awayekî fermî li kêleka artêşa Sûriyê şer li dijî Daişê dike û YPG nimayişeke leşkerî di sentera bajarê Hesekê de encam da û hêza xwe nêzîkî Geroka Panorama di deriyê Bakuriyê bajarê Hesekê danî. Derbarê rewşa ewlehiya bajêr ku aramiyeke hişyar ji aliyê xelkên bajêr tê dîtin û derbarê rewşa taxên Kurdan li bajêr ku niha dibin destê YPG de ne belavbûneke emnî û birêvebirina nobetên taybet bi şevê tên encam dan. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.